hilgir. Hey destan bêjên ku we êvarên xewnên dayika min bi ewrên duman hilgir ên gunehbariyê dişuştin û berbiskên evînê bi bêhna cegerdar a çilmisîna kulîlkên beş jî dixemilandin. Boçi hûn destên ji bêybûnan ên van giyandaran hînî xatirxwestinê û goristanên Saûdar hînî peyvên poşman ên reşgerêdanê dikin. Boçi hûn baskên şevê yên xwelî dilokan yên li perenga bêrîkirinê bi ser matmayîn û sergerdeniya me de vedigirin. Dîwana Ehmed Hüseynî ya ku ji hemû berhemên wî pêk tê ji aliyê weşanxaneya Avestayê ve hatiye çapkirin. Pirtûka ku ji 492 rûpelan pêk tê di sala 2022 da derketiye. Helbestvan Ehmed Hüseynî di sala 1955 de li Amûdê li Rojavayê Kurdistanê hatiye dinê. Gelek berhemên helbestan daye edebiyata nûjen ya Kurdî.